Emel rojnameya walat binerim be kar rojnameya walat yuru çiman şeddaye rojnameya walat jî qara çalakî xwe peşandanên li başûrê Kurdistanê kiriye du rojeva wan de jî ev yek heye û cih daye nivîseke nivîsa Fehîm Işık ji rojnameyê re nivîsandiye û dibêje ku divê berxwedeyê pêşî li nokeran bigirin bi vî rengî xwe peşandanên li başûrê Kurdistanê hatiye destnîşankirin. Ev demeke di rojevê de ye û çalakî xwe peşandan tên li dar xistin li zêdetir 20 bajaran ev xwe peşandan belav bûne û heta niha de êrişên polîsan de jî herîkem neh kes hatine qetil kirin, sedan kes birîndar in, sedan kes kirine bin çavan. Rewşeke tam ku zextê li gel bike, wan bin pê bike, mafê mirovan bin pê bike li başûrê Kurdistanê xuya dike û li ser vê mijarê jî nivîsek heye. Fehîm Işık qala çapemeniya serdestiya li başûrê Kurdistanê kiriye û dibêje ku ev mesele êdî ji partiyan jî derbas bûye, ji partiyan derbas kiriye bi vî rengî Fehîm Işık qala çalakî û xwepêşandanên li başûrê Kurdistanê kiriye û wêneyek jî ku cihê çalakî hatiye parvekirin di rojnameyê de cihê xwe girtiye. Û wekî din jî ji bo ku xwedî li vê berxwedana çalakgiran derkevin hin parlamenter komek li parlamenterên başûrê Kurdistanê jî dest bi çalakiyê kirine û rewşa li başûrê Kurdistanê jî bi vî rengî ye. Em ji rojnameyê ji manşeta rojnameyê nivîseke berparve bikin. Ew jî nivîsa Fehîm Işık e. Fehîm Işık dibêje ku divê berxwedeyê pêşî li nokeran bigirin kam binerin bi Fehîm Işık ji rojnameyê re çi gotiye. Nihal başûrê Kurdistanê aloziyek girseyî ya civakî û siyasî heye. Gel bertekan nîşan didin û bi hezaran kes li gelek bajar û navçeyan daketine qadan. Sedem eşkere ye, gel birçiye. Mûçeyên wan nadin, li gel Bexdayê pirsgirêkên mezin hene. Di ser de jî bi hezaran leşkerên Tirk li başûrê Kurdistanê bicêbûne. Lê tûlihin beyanên rayedar û siyasetmedarên başûrî dinêrî sedema vê aloziya dûmahî PKK ye. Hin rojnameyên wan nûçeyan çêdikin, dibêjin hin belge ketine dest ku PKK Silêmaniyê têk dide. Lê di nûçeyên wan de yek belgeyek, yek agahiyek serarast tuneye. Bila dema dagirkirina Kerkûkê were bîra me. Wê demê dewleta Tirk eşkere neyartiye dikir. Lê çapemeniya serdest a başûrê Kurdistanê yek carek li dijî dewleta Tirk tu tiştek nenivîsan. Wê demê axirîn hêzên li Kerkûkê şer dikir tenê PKK mabû. Di serî de hêzên yenekê çi pêşmerge li Kerkûkê nemabû. Dûra PKK-yê jî dev ji şer berdan. Lê yên dewleta Tirk sûcdar nedikirin şûrên xwe li PKK-yê kişandibûn. Tedgot qey ne artêşa Iraq û hêzên Heştî Şabî lê PKK Kerkûk dagir kiriye. Niha jî heman tişt li Şengalê dikin. Gelo, ma çi feyda PKK ji aloziya Silêmanî û Şengalê heye? Eşkere ye ku tenê hêzên dîzaynkar dewleta Tirk û ya Îranê dikarin ji aloziyeke wisa feydê bigirin. Belê, gel bi heqin. Mafê wan heye, bertek nîşan didin. Hukûmet jî mecbûr e pirsgirêkên wan ên siyasî û civakî çareser bike. Lê ev nayê wê wateyê ku PKK ew ê ji aloziya başûrê Kurdistanê feyde bigire. PKK jî dizane ku li başûrê Kurdistanê alozî çi qas mezin bibe, di serî de dewleta Tirk hemû dagirker û şirîkên wan ew ê zêdetir li wan deran bicih bibin. Êdî mesele ji partiyan boriye. De her partiye de hemû rayedar û kadir û endam û alîgir wekî hev difikirin. De her partiye de berxwedeyê jî hene nokerjî. Divê berxwedeyê rola xwe bilîzin û rê nedin planên dagirkeran.